دەستەیە سەرۆکاتیە ئەنەکەسێ بەیاناماک بەڵاوکرد تێدا بەحسا چەندین هەفدیتنên xwe li gel alî û partiyên siyasî Kurdî û navdewletî li Başûrê Kurdistanê kir. Li gorî beyannameya Enekesê goşanda wan ji her yek ji Siûdil Mela serokê encûmenê û endamên desteyê Feysalî Yûsif, Mihemed İsmaîl, Fasla Yûsif, Abdulsamed Biro, Nehmed Daûd her wiha Cedean Elî serokên wêneyetiya Enekesê li Herêma Kurdistanê pêk dihat. وێشاندەی civînin taybet li gel her yek ji Elî Hesên endamê Komîta Navendî ya PDK her wiha Nîzar Botanî û Çınar û Siyamind endamên ofîsa peywendiyan ya heman partiyê li darxistin. Her wiha li gel Seedî Pîra endamê Polîtbûroya YNK û her yek ji Herêm Kemal Axa û Rêbuwar û Azad, Colan û Soran Esûd û Silêman Ferhadî. Enekesê berdewam behsa civînin xwe kir, got civînin li gel Yekîtiya İslamî Kurdistanê li darxist. Bi amedebûna Diktor Hadî Elî serokê encûmenê û Xelîl İbrahîm endamê Komîta Civecîkar û Nesreddîn Sindî berpirsê peywendiyan û Mihemed Hawdbanî endamê encûmena siyasî. Her wiha civînin li gel Partiya Şûî Kurdistanî got ji her yek ji Diktor Kawa Mahmûd sekreterê partiyê û her yek ji İbrahîm Sofî endamê ofîsa siyasî û Omîd Muhemed Salih û Hawta Resûl endamên ofîsa peywendiyan pêk dihat. Got di van civînan de şandeya Enekesê behsa rewşa Sûriyê bi giştî û Kurdistana Sûriyê bi taybetî kir û giringiyeke mezin dane rewşa Efrînê û êrîşên goldijî xelkê wê têne bikaranîn, got daxwaza alîkariyeke bilez kirin. Her li ser mijara Efrînê şanda Enekesê li gel Qonsilê Giştî Ferensa li Hewlêrê civiyan û jê re behsa topbarana Tirkiye ya sersivîlan de tê bikaranîn kirin. Ji aliyê xwe ve partiyên Kurdî piştgiriya xwe dane xuya kirin û tekez kirin li ser amedebûna wan ji bo her alîkariyekê ji bo Kurdistana Sûriyê û xelkên wê. Di dawiya civînan de li gel navenda bûn ya guhertinan ya Almaniyê, civiyan gotê de desteyê bersivên wan li ser rewşa Sûriye û Kurdistana Sûriyê her wiha rewşa encûmenê û çalakiyên wê bersiv dan. Her wiha beyannamê behsa civîna desteya serokatiyê li gel nûneratiya Herêmê ya Enekesê got di civînê de behsa hemû asengiyên gotên pêşiya çalakiyên wan û çawaniya pêşxistina karên wan û pêşkêşkirina alîkariyan ji bo penaberên Kurd di nava kempên penabertiyê de.